Operasyona kontrolkirina Minbic ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve ji dawiyê nêzîk bûye. Her çende Rêxirawa Rewangeha Sûrî bo Mafê Mirovan bêjtin, Minbic bi temamî hatiye kontrolkirin. Lê Civata Serbaziya Minbic wî nûçeyê red dike û dibêjtin, nêzîkî 90% ya Minbicê hatiye kontrolkirin û hêşta şer û lihevdadan di nava wî bajarokî de berdewam e. Giringtirîn ew cihên ku heya niha nehatine kontrolkirin, çar goşeya ewlekariya Minbic e ku hêşta hejmareka zaf ya çekdarên DAIŞ lê wê deverê mayne û tête gotin çend berpirsên bilindên çekdarên DAIŞ di nava çar goşeya ewlekarî de hatine dûrpêçkirin û hêzên Sûriya Demokratîk armanca wan ew e wan berpirsên çekdarên DAIŞ bi saxî desteser bikin. Wekû amajeyek bi nêzîkbûna demê dawîhatina operasyona Minbic, berpirsên siyasiyên kantonên Rojavaya Kurdistanê li gel 60 serokhoz û kesayetên diyarên bajarokê Minbic civiyan. Armanjê civînê jî levhatine li ser çwaniya îdaredana Minbic piştî kontrolkirina êk cara wî bajarokî. Operasyona kontrolkirina Minbic heya niha dirêjtirîn operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk e ku li roja êkê Huzeyranê dest pê kiriye, heya niha jî berdewam dike. Bajarokê Minbic zêdetirê ji du salan li jêr kontrola çekdarên DAIŞ de ye û bo DAIŞ'ê giringiyeka stratejî hebû. Bi wî têgehê Reqqeya paytexta DAIŞ bê sînorên Tirkiya girê da. Zûrbeya wan çekdarên biyanî ku ji Tirkiya dixwazin bêhne nav rêzên çekdarên DAIŞ'ê piştî geştina wan bi Cerablusê li ser sînorê Tirkiya li rêka Minbic xwe digihîne Reqqa û deverên din ên jêr desthilata DAIŞ'ê. Li destpêka operasyonê heya niha Hêzên Sûriya Demokratîk nêzîkî 200 gundên mezin û biçûk li rûberekê zêdetir ji 1400 kîlometrên çargûşe kontrol kirîne. Di niha de pisyara serekî ew e ku piştî dawîhatina operasyona kontrolkirina Minbic, armanca din ya Hêzên Sûriya Demokratîk çi bajarek û deverek dibe. Li gorî hindek zanyariyan, berî destpêkirina operasyonê Amerîka û Tirkiye lihevhatin li ser wê yekê kiribû ku nabe Hêzên Sûriya Demokratîk li cihê rojavaya rûbarê Furat li sih kîlometran li sînorê Tirkiye nêzîk bîtin. Eger ev zanyariya rast bin, ev e di vî demî de Hêzên Sûriya Demokratîk nikarin hêzên xwe berev Cerablusê bilivînin, belkû divêtin bo hevra girêdana her du kantonên Kobanê û Efrînê bi aristeya bajarokê Bab de biçin. Beşek ji çavdêrên rewşa Rojavaya Kurdistanê cem wan wiha ye, di vê qonaxê de li cem hêza Sûriya Demokratîk giring ew e ku rêwreweka vekin di navbera her du kantonên Efrînê û Kobanê heya ku kantona Efrînê lê dûrpêçan rizgar bikin. Eger li gorî vê nerînê bîtin, ev e armanca dahatiya Hêzên Sûriya Demokratîk êrişkirina ser bajarokê Bab. Li egerê kontrolkirina Bab jî ev e kantona Efrînê û kantona Kobanê bi hev re dihêne girêdan û ji aliyekî din ve DAIŞ bi êkcarî peywendî digel Tirkiye de namînît.